Temaşevanên hêja dem baş. Em îro mêvanê mamostakî hêja ne li bajarê Dêrikê, mamoste Seîd Qasim. Mamoste tu çawa yî baş? Serçava gelkî bi xêr bi te û karmendê televîzyona Rojava û kesên dilbêşê wêjeyê serçava. Gelek spas ji bo te ku te ev derfet da me em bibin mêvanê te. Gelek spas. Wela derfetek baş e em Hinek nîqaş ser wêjeyê bikin, em dilbiêşê va civatan e. Em miştaqê va civatan nînin ev civat. Mamoste tu li Dêrikê mezin bûyî ya li gundewarê? Ez ji gundê devera yê gundê me dikeve başûrê Dêrikê ew 10-12 gund hene. Gundê Koçerê Mîran e. Gundê Kurda yanî bi şekil am wêje yanî qabil in bîek ji wêjê re ye yanî. Tevlî tu li gund yanî li gund tu dayik he, pîrik he, ji te re qewla dibêjin hê piçûkanî de. Yanî ez ji wa kesê piçûkaniya xwe de yanî ez nedirazam min xew nedikir şêv xewa min nedihat nego no ez diya min an pîrika min ji min re qewlkî bêje yanî. Sal bi sal yanî ev tiştê he dihêlin xeyalata fira be yanî. Dihêlin xeyalata fira be yanî. Ji bilî vê yekê yanî wek min ji te re gotî gundê Kurda dever mekan tê de tişt dixile yanî. Yanî meselen ê bêj ev kaniye heya filan kes e, ev girê heye filan kes e, ev girê heye filan nav e, filan nav ye, ev nizan çi ye yanî. Her girek, her kaniyek, her newalek wê çîrok pê heye. Berê rast. Ê tu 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 pirs dike ev çîroka vî çi ye? Ê tu tu hê piçûkaniya xwe de tu tê îstifzazkirin, xeyala te tê îstifzazkirin. Tu esîla dike, tu pirsa dike. Rast dibêjî. Te zimanê erebî jî xwendibû goman dikim. Ew çawa meselen? Zimanê zimanê erebî min di Li Zanîngeha Tişrîn Laziqiyê min xwendiye. Taban em çûne wek cî nifşê me û nifşê berî me nexweşî em ji elaqekî nexweş peywendî nexweş niqiba û zimanê erebî de hewî. Zimanê erebî, zimanê sulta wî, zimanê inkara wicûda kurdî, zimanê te pê inkar dikirin di medresê de çênabe tu kurdî biştexile. Me zehmetî dît rastî wek şexs yanî ez çi halekî tu nefsî tu bi zimanê erebî tu wî haciz rake yanî. Edeba erebî ya min xwendî yanî arî kir yanî. Tu zimanê erebî zimanek zengîn e. Edeba wê baş e yanî. Bî wesît ji me re û em xîlalê zimanê erebî de em edebê alemî bixwîn me Edebê Rûsî meselen me arifîn ser biriya zimanê erebî, edebê Amerîka Latînî, edebê edebê dînî, edebê îngilîzî yanî edebê dînî hemî yanî mixabin yanî derfeta zimanê kurdî newî tunewî di wê wa wa as wa wa derya ji te re veke. Belê rast yanî ziman jî ji te re bû alîkar ku tu bêtir Qelema xwe, pênûsa xwe xurt bike. Te karê ragihandinê jî kiribû salê 2012 de. Belê, Bandora wê çawa bû? Karê ragihandinê tu dî ji 2000 û piştî yanî piştî şoreşa Sûrî dest pê kir karê xelk yanî derfetê înternetê hin derfet vekirin û malperê kurdî bîn elama kurdî çêbî derfetek ji min re çêbî û ez wek muharrir di welatî nê de bişuxil 2012 bi nisbê ji min re tecrübeyekî gelekî baş î tu Di xîlalê nivîsa yewmî, teamula yewmî bi nusûsa re, bi exbara re tu efkar tên ji te re, tu nuh dinivîsê yanî. Tu tedrîbik yewmî ye ser nivîsê yanî. Yewmîyen tu hin bi hin rû sal yanî heyv heyv sal sal tu dihsin û miftê ziman bêhtir te re çîbîne. Bêhtir dikare bi ebrên ser hin efkar belkî meselen heta ser suretê jî yanî îro tu. Tu di wextî de tu dikarî 200 gotina rojê binivîsî, êdî tu dikarî mesela 500 gotina binivîsî. Zehmetiyê ku di wê wextê de di wî karê ragihandinê de we nedikişandin taybet destpêk bû wek. Elbet zehmetî heye. Niha mesela elama ragihandina kurdî Ragihandik e, mixabin ew jî ragihandik ne profesyonel e yanî mesela ragihandina hizbî hewî alîn muayen girtin ragihandin tehediyatê wê gelek in. Îro mesela ragihandin esasê xwe de tu deng ji kesê bêdeng e. Gava tu carna tu nikare dengê kesê bêdeng be Mişkilek mezin e. Îro gava meselen bûyera DAIŞ wextê êrîşî Kobanê kir yani tu nikarî ji ba kesa re kes îro wextê tu dibînî meselen kes serê kaniyan ji Efrînê ji malê xwe derketine darê wan hatine birîn zarokê wan hatine kuştin tu ji ba kesa re Wekezalik meselen di di şerê Şingalê wextê DAIŞ êrîş Şingalê kir. Me bi çavê xwe dît yanî bi hezarê însan e yanî tu tu nikarî ji wan re bideng yanî. Mefrûd e ragihandin dengê deng tu deng bikari bi dengê xelkê dengê muanetê bikîn cihê xwedî qerar. Tu pirek bi niqaba meselen însan e û xwediyê sulteyê xwediyê qerar. Bes îro tu tu dikar dengê xwe bigîn bes û berpirsyarên Kurd tu dikar dengê xwe bigîn hêzê Kurdî bes hêzê Kurdî xwe nikarin tiştekî bikin. Carna bûyer mestir in yanî. Gava bûyer mestir be ji ji te ji îmkaniyatê te zehmet e yanî tu hestê tu destê te girêdaye. Belê rast e. Niha tu îro rola ragihandina kurdî çawa dibînî? Pêşniyarên te ji bo ragihandina kurdî çi hene? Ragihandina kurdî yanî va çend sal ema va deh salê bihorî de baş yanî pêşketin heta astekî mueyen hewî. Gelek astan dijî qels. Gelek astan qels yani ma wek mesleta karê yani karê civakî de yani. Ha mesela bêhtir karê siyasî dike. Û helbet yani yani belkî ev tişte mesela girêde heye bi bi çi bi no ev ragihandin yani tehediyatê wicûdî di mujtema de diayîşin yani Îro mujtemeek kamil, miletek kamil bin metirsiya de ye. Fe ragihandin kî de yanî wê berê xwe bide siyasetê wê meseleyê civakî, meseleyê çand, huner. Te di gelek rojnameyan nivîsandibû wek Quds û gelek tiştên din. Ew kar te Bandora wê li te çawa bû? Cudahiya wek muherrir dibê bi wek gotarê binivîsînî? Rastî xema nivîsê him hewî yanî ji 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 fitra cama û piştî mesen a nivîsa girê tişt nivîsa nusûsên an meqalat an eger şer an qisan girêdayî ve bi wêjeyê ve yanî em Ji destpêkê min ez yanî min xewnê xwe nadîtin û xewnek ez bim rojnamevanek navdar. Ne bes min dixwestin û ez dixwazim yanî xewna min e ez bim wêjekarek navdar. Xelk min nas ke bi wêjeyê. Ez welê bêhtir xwe dibînim. Karê rojnamegeriyê de min bera mesela nivîsin dikirin. Nivîsin eger çîrok eger gotarên edebî min ji malperên erebî re bilav kir. Ji me re ew ji me re girîng bî, me re muhim bî ino em ev miletê ev xwendevanên ereb me nas kin. Di wan gelek wan gotara de me me dixwestin em em çanda xwe derbas kin, em qiyemê xwe yê mujtemeyî derbas kin. Gava xelk gava ewil ya xelk ku te qebîl ke, divê te nas ke. Divê te nas ke tu çanda te nas ke, qiyemê te nas ke. Yanî mewduatê ku we ser dinivisandin di gotarê xwe de, di nivisandinê xwe de taybet çi bûn? Nisbî ji hemî nivîsê min re ez yanî bêhtir ez. Yanî berê xwe dide mijarê gêdayê heyîn û nasnamê ve. Yanî qedaya el-wucûd wel-hewiyê yanî hewiyê kurdî yanî. Carkê min di Qudis li Arabî de bilav kir 2015 belkî îşal 15 ye. Çîroka kesekî bi navê Emo Reşkê ew yek ji vê deverê ye. Berî sed salan nizam bêhtir yanî belkî 150 sal yanî nizam tarîxê bi dabit nizam bes di wextekî de demê seferberlikiyê ew Emo Reşkê di civaka xwe de di nav malbata xwe de kesek ne bêqîmet e. Qîmetê û di nav civaka û malbata û de nîn. Her car eskerê Osmanî tên dibêje em ê yek ji malê bibin eskeriyê, malbat wî rê dike. Wî emû wî rê dike, dibêje tu her. Yanî ev e yanî. No êdî çûye ev dora vî ye. Carek, du car, sê car, cara carkî çi dikeve hefsê de. Cem Tirka dikeve hefsê de, rex Tirka dikeve hefsê de. Di welat de ew grûpa ya hefsçî baz dan. Ew jî bû mecbûr e, neçar e ew jî wara baz da. Baz da heyîva mîno wan da nav wa çiya de heta digihê cem rex malek ereb li Urfayê. Li Urfayê gundek ji wa mîne rex aîleke ereb. Ehlê wî jî dengûbasê û qut in û xwe emel jê qut kirine hêvî wan nemane û ev kesê xilas miriye û eza wî jê dikin û xelk dibêjin û xelk tên eza wan û be miriye. Piştî salkî dimînin û cem rexa aîla ereb ew mêrkê ereb dibîne ev xortik baş e û şixulker e û çi ber pozê wî arî û dike. Dibêje bimîne rex min ez ê keça xwe bidim te û tu jî yek ji me. Di wê lehzê de, di wê demê de yanî ev suale heviyê rex çêdibe. Ino ez ê bimînim vê dê û zarokê min çêbin wê erebî biştexilin ez ê bibim xelas ez ê bibim şexsek ereb. Îro ev pirsa belkî yanî ev kesên çûn Ewropa, ev kesên çûn Almanya meselen wê dizanin û cîleke wê ew ê bimirin zarokê wan bibin Alman yanî. Ev pirsa ji xwe nakin yani. Fe ev guhartinê yani ev jî ew ev guhartinê yani çê dibin di civaka me de û guhartinê eger heta siyasî jî yani heta mesela êrîşê siyasî jî tê êrîşê askerî jî tê me tê kirin yani. Em zanin yani istihdafa heyîna me dikin yani. Îro tu wextê neçar bi ji ber meseleyê emnî tu baz de wana esasen istidafa heyna te hatiye kirin heta te baz daye. Ama heta te ji ber meîşeta xwe jî baz da. Wa istidafa heyna te kiriye heta te baz daye. Ev pirsa nayê kirin. Mixabin yanî yanî berê di wextkî de berî 150 sala ew am û reşkê ev pirsa ji xwe kir, pirsa heviyê ji xwe kir. Bi nasname min namîn yanî. Û mixabin gava tê vedigere yanî dîsa her ew dimîne bê kes şexsek bê qîmet yanî. Yanî hey tiştekê nayê guhertin. Rastî mijarekî pir balkêş e. Bo mirov pirsa aviyê xwe ji xwe bike yanî. Demekê ez Şamê bûm û em foksekî siwar bûm li her Hums. Şofêr hewî dan min ku ez bidim wan kesê hewiyê xwe da. Xortek ez bînim ez deşêr, ez ban dikêmê ez dibê ez deşêr kî, ez deşêr kî ew jî ber min sekinî ji dervî foksê. Min neri lê dey nake ez kurdî pir dişewim. Li ser hewiya wî jî danîbûn Ekrad 1880. Yek herfa kurdî jî nizane, navê xwe jî ez dişêrim. Lê ew jî bi mir bû, yanî bi mir ma ew ma di bîra min de heta roja îro wek niha te anî ziman. Bi rastî. Nimûne gelek in. Nimûne. Bi rastî bêjim. Te romanek ser navê Girê Çîtkê te nivîsand. Ew Fikra romanê ji kur hate? Fikra romanê yanî wek min ji te re gotî ev meselê heyîna me yanî ew jî roman. Yanî xelfîgiya wê divê evê heye yanî. Roman yanî berî ez dest berî ez ji te re bêjim yanî fikra wê ez bide xuyakirin roman berî bûyerê wê berî zêdeyî 200 salan e. Di demekî de çêbûye sedsala 19. Roman dîrokî ye. Romana dîrokî adeten balê dikişêne ser kesên adî yanî. Îro dîrok meselen tu gava vedigire kitêbê dîrokê tu ji te re behsa meselen umera bikene, ji te re behsa meselen qadê eskerî bikene, ji te re kes behsa kesê adî nakin. Ev bûyerek çêbûye. Ev bûyerek bûyerek çêbûye bûyerek mezin e. Çi tadeyê li ser ev însanî her tu tu yanî ne destê wî di vê meseleyê de nîne çi çawa tesîr ser diye. Ew bûyera girê çîtigê nexweşî ser koçerên mîra de tên li deverekî jê dibijin girê çîtigê taban ev tesmiya girê çîtigê tesmiyekî êzidî ye Kurdê êzidî ye bi nava wan gelek berê berê ev dever êzidî lê hewî yani niha mesela tu bi naskirin girê şêra yani Ev mujtemeyê mehellî sîraekî de dimdê sîraa navdewletî yanî wê sedsala 19 de Brîtanya hat Rûsya hat vê deverê ev devera girîdayê bi îmara Botan ve hingê Wê belişîn meselê teqsîmê. Yek ji meselê teqsîmê nû nexweşî kirin neqeba Kurdên Êzidî û Kurdên Musulman. Ev bûyer bêhtir behsa wê dike. Çawa ev ev çawa ev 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 nexweşî heye tadeyê li kesên adî kiriye. Ji rast serrastkirina nûçeyan, tehrîr el-exbar, bê romanekê binivîsîne mesela. Bandora wê, tesîra wî karê ragihandinê li nivîsandina te li romanê yan jî derbasî hev nav hev dibin yan jî cudabûnek hebûye. Karê te dî karê ragihandinê karek wezîf ye. Karek teqrîrê ye. Tu exbara, ehdasa tu evî dî dike, tu nivîsêne bi şiklek bi qewalibin mueyen, bi rengek mueyen bes di karê wêjeyê de tu Tu bi hemî ihsasê xwe û hemî xeyalê xwe û hemî meşairê xwe tu pê re yî. Heta wextê mumkin tu wê romanekî binivîsî yanî tu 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 behsin û tu cizek ji van ehdasa yî. Tu tu şexsiyat yanî carna şexsiyat mumkin te re biştexilin yanî şexsiyatê romanê mumkin te re biştexilin yanî bêj te nû ev ez ê filan tiştê bikim yanî. Tu tay bi karê rojnamegerî de tu xedeskî bilav dike wek xwe wek heyî wek çêbî şurotê wê hene hiyadiyet e nezahe Nezaheta te divê tu zêde kêmbîn neke yanî wêje ne wisan ye. Tu wêje dibînî wek edadekê ji ji belgekirina tewsîqa çanda kurdî. Dema min girê çîtikê nivîsî ji min re muhim î Ez qiyemê mujtemeyî, qiyemê însanî, qiyemê exlaqî mujtemeyê kurda ez bide xuyakirin. Helbet yanî her mujtemeek, her miletek qiyemê wê yê seqafî hene, qiyemê wê luxeyî hene hene. Bes ne ev tenê hene. Her mujtemeek qiyemê însanî xas hene. Mujtemaat erê evî dîne bes. Her mujtemek taybetmendî rixm min girîngî ez va tişt ez va bi dixwe heta qiyemî seqafî jî yanî mesela hinek dengbêjî tê de derbas bû yanî hinek qiyemê însanî nû ev mewaqifên wara çê dibin çawa teamul wara dikin çawa teamul dikin qiyemê îctîmaî ne. Mamosta di romana xwe de tu behsa girê çîtkê dikî yanî niha min vedigerin gelek nivîsandinên kurdî jî dever tê xuyanîkirin tim girêdayî deverê ne. Niha yanî di zakîra kurdî de di dengbêjiyê de meselen di çanda kurdî de gava tu tu vedigere meselen çîrokna ne Bûyer heye ne ey çîrok bûyer heye û zemanê bûyerê heye û cihê bûyerê heye. Mişkilekî mezin heye nû zemen nînin yanî. Dema tu ey dengbêjî mesela ne tu deng tu zemenê wê dengbêjî tu nizan kî kî salê de hatiye gotin yanî. An tu nizan kî wextî de mesela ne Dengbêjî hatiye gotin cara ewil. Fe cih di çanda kurdî de cih ewî raştiye bûyerê. Cih meselen ev girê he bûyerek li vê cihê çîbiye navê bûyerê li cih hatiye kirin cih Wek mekan bîye hamil ji wî hedisi re ji hamil ji wî zakîra wê wî wî hedi wî hedis. Di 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 çanda di di deverê kurdî yanî gava tu re gundê kurda wek min ji te re gotî tu gelek e. Gelek ciha dibîne meselen. Ew cih te re ji te dixilin yanî vî çîrokiya me heye ka pey biger yanî. Ev cih ev rexma gund girek heye girê kurik yanî gurê girê kurik jê re dibêjin û ser çiyayê Qerewçûx dara du dar in dara kurik û dara keçik yanî ew ew girê li rexma gund ew gir meselen darek ya ya berû e. Heye jê dibêjin dara kuruk emrê wê 300 400 sal e û darek dî ya berûwa heye li çiyayê Qereç. Çîroka wê ew dibêjin di wextekî de yek kurê melik ji mal derneketiye. Kes kes nedîtiye. Nizanî dinya çawa dimeşe, nizanî tiştekî jî nizanî mirin heye. Carkî got ji mal derkevim. Ez ji mal derkevim hinek dibêjin mesela acizbîn ji mal derketiye. Ji mal aciz bûye, ji mal derketiye. Tê tê di Devê rê de dibîne zilam in hinekî êk miriye û ser girekî êkê vedişêrin. Bijin ev çi yanî bijî ev miriye û mî veşêrin. Ji xilas yanî heyat nema yanî no dawiya insan ev e yanî taliya insan ev e yanî wê bimire û wê bê veşartin. Fe ev mijî û tê guhartin ji kurek delal û ev êdî û Çi ji mal derdikeve yanî. Û xwe wî jî ya pey dikeve yanî. Ew kur çi dike çi şikeftekî de dimîne û zembîla çêdike û zembîla xwe bi wê xwedî dike. Çîroka wî jî çi bihe çîroka zembîlfiroş yanî belkî ev meselen şûnmayê tesewufa kurdî ne. Bes yanî ya ya yanî ya mesela nû cih yanî cihê kurda hemî cihê bûyeran e yanî. Kurd di miletek heye wî yanî miletek li berê çû bêhtirî wan belkî meseln heyata koçerîtî de eyşîn yanî ji berê çûn dereha an hetê ne bi heyata koçerî de eyşîn jî ji ber fermana ji ber şera mumkin ji vê de bazin her derek dî. Ew dengbêjiya ku devera we em dibên devera koçeran e. Em li aliyê xwe em wîna lê dikin. Ew dengbêjiya ku heye stranê ku hene ew jî wek wêjeyekê devikî. Gihiştiye. Erê dengbêjiya Kurda yani tûrê Kurdan e ew tûre û tûrê gelekî zengîn e tûrê gelekî kûr e û belkî te çi vê tê de heye. Ew tûr tu wêje tê de dibîne tu hikmê Kurda tê de dibîne tu meselê civakî tê de dibîne tu her tiştî girêdayî bi jiyana Kurda ya berê tu tê de dibîne. Lê mixabin yanî Mesleta me me niho gotî mesleta tesnîf zemenî yanî. Zemen di dengbêjî de nînin yanî. Û heta mesela mefrûde dîrasat bê kirin tesnîfek zemenî ji wan eva heya filan wek mesela şerê erebî mesela asl Abbasî heye û asl Umewî heye edeb Abbasî heye û edeb Umewî heye edeb Osmanî heye. Ev dengbêjiye mixabin şixul nehatiye serkirin û ji ber ku meseln seqafetek şefe heye em bêjin çandek şefe heye deng tenê hatiye vedî nehatiye nivîsandin piraniya wê hatiye wendakirin yani. Tişta gihayê me belkî kêma kêm we. Berê belkî serê 10% negihayê me rast dibêje. Ji xwe niha tê rengê wêjeya gotişê hez dike meselen navbera roman, helbest yan jî gotar, meqal. Ti projeyê te, ti meşrûyê te yî musteqbelî jî kîjan aliyê ji wan de heye? Wêje wek fennek em bêjin wek fennek îmane anasirê wê heq ehdafê wê heq û xêr û cemal in. Heq û xêr û cemal kesê yê wêjekar kesê mijûl va tişta helbet îmana û bi heq û xêr û cemal hê heta mijûle bê. Ê ew nasekin yanî. Wêje daîmen îmkanî îbda tê de heye. Tu çiqasê bê nivîsandin her efkar nuh hene, her îmkaniya îbda heye. Lê îro meselen ez gava berhemekî bilav kim divê ez bizanim ez ê tiştekî zêde bim. Hema heger ne ne ji wêjeya kurdî re we, eger ne ji wêjeya erebî re we, an wêjeya kurdî ya bi zimanê erebî tê got tê nivîsandin, eger ne ji re we, nisbetî min yanî vê gavek nuh be ji min re ye. Demkî de min dikarî meselen mecmûayê şerî bilav bike, mecmûayê qisasî bilav bikim bes min xwe dît ez neyê neyê vê vê rengê nivîsê me. Ne ku misin ev ne kêmayiya an evîdiya na her însanek mumkin uslûbê min bêhtir ji rîwayê re bêhtir ji romanê re rex min helbest misin fenek gelekî zehmet e. Yani fenek alemî ye fenek mebniye ser terakumat terakumat yani îro tu nikare helbestkî Kurdî nûjen binivîsî ku tu dîroka helbesta kurdî te nas nekiriwe û ji kengê vayê û sîma te yê fenî yê filan merhelê çawan în. Weke zalim erebî yanî yek şairek ereb meselen an tirk an evî dî gava ne mutala we ser tetewura şer Tetewura helbestê di merahilê xwe de wê tişkî nuh nebêje. Heta mesela şer qudsiyetê berê qudsiyetê ya şer hew yanî mesela Aristo digo got yanî yê şer dibêje mucered naqil wehy yanî berê Yûnaniya digo mesela rebet şer hê wê bêjin mesela Seîdan ciwanan filan vê Ve miştere wehî rê kir bêj. Belê. Niha ji xwe te pir gotar nivîsandine. Naverokê wan gotar, mewadîê ku tu tînî ziman, bandora wê li çanda kurdî, taybet îro nivîskar di vê rewşa siyasî û vê rewşa aborî û ev rewşa heyî, bandora wê çawa li nivîskar heye? Çawa dikare wê tişta bixwaze binivîsîne bi asanî mesela? Em ez gotara siyasî dinivîsim ew mesela mesailên siyasî em helbet pê va girêdayî ne ji ber ku tu tu çiqasê xwe dûr û siyasetê dike tu nikarî yanî tu îro meselen mumkin tu li mala xwe rûniştiwe. Şerek bê derê mala te yanî tu hem tehediyatê wicûdî hew metirsiyê heyîna te hene ji ber wê ku tu ev mesele bi canibet şexsiyeta min de heye ez gotara siyasî dinivîsim ji ber ku ez wek ey kurd mutaba min şenê siyasî ez gotarên nisbetî gotarên edebî helbet nivîsa min ya gotarê edebî de ez tişkî ji wêjeya kurdî zêde nakim. Ji ber wêjeya kurdî ne mihtac e wê gotarek edebî tişkî lê zêde bike bes çi yanî wê di gotarê edebî de ji min re muhim e ez tiştên efkar in girêdayî bi civaka kurdî yê xwendevanê eger kurd bin eger ereb bin nas kin yani. Ew efkare tu bi rengek teqlîdî gava tu bêji bi rengek yanî mucered tu bêji tu wê tu bandor tu nebê. Bes gava tu bi rengekî wek tu bêj tu ruh bike tê de mumkin tu fikrekî bêj di xîlalê yekî lal mesela ne yekî carekî min di gotarek ya xwe de nivîs yek lal meselê deng yanî çawa tu wasilê dike meselê deng rix çawa ne yanî gava tu yê cem lal yê cem yê lal se dikine tava tu pêra tu dixide tu îşara tu dixide deng tu mane deng namîne. Mamoste niha di nivîsandinê gotaran de yan jî roman, taybet di karê rojnamegeriyê wek kesayeta te yanî li aliyekî te disekine. Meselen heyadî wek kurd dikare xwe jê yanî çawa bêjim ji dilterefekî bisekinî bêyî ku tu tiştê xwe têxin nav di rastiya wê Wê bûyerê tenê derxînî bêyî ku tişta dilê te dixwaze li gorî xwe meselen. Yanî hal edeb tu tişkî waqayekî dibînim ne gorî evî dê tu mefahîmê yê tu pê bawer heq û xeyr û cemal tê de nabîne tu dixwazî vî waqayê biguherî yanî tu dixwazî guhertingî tê çi. Edeb wek şebakek ye tu edewatê te hene mesela tu waqayeke nih siyaxe dike li gorî tu pê bawer yanî li gorî anasir edeb pêk bînî yanî û Tu yanî hala temerudê di edeb de heye yanî. Edeb îro meselen fen bi şekil am yanî lazim e te cemaliyetê şuur bil cemal te re çêke yanî. Yanî îro meselen em bêj musîqa meselen îro gava tu dewata tilya dike ne Herekat in yanî nefsê we herekata tu rê ve çûne ne bes çi tu bi terîqekî dike şuur bil cemal te re çêdibe şuur bil mut'a te re çêdibe. Belê rast e. Mamoste niha pirsek din bala min kişand. Berê me radişt qelem û nivîskarê berê radiştin qelem û pel û dinivisandin û niha tiqenî pêş ketî, teknolojiya pêş ketiye. Bûye medyaya civakî û sosyal û Ew guhertin çawa bûn yanî demê berê çawa bûn niha çawa bûn? Nisbetî alî nivîsê ez dibêje ne? Nivîsê bi zat de. Nivîsandin bi zat yanî ne bes nivîsandin tenê yanî ew kesê guhdar dike lê dixwînin ew çawa? Tu zanî yanî berê nivîs bi qelemê bû yanî ne? Fetrekî tarîxekî dirêj de Ewropiya bi alekat bî dinivîsî ne? Belkî me gelkî ev kar neanîwa ne? Belkî metabeyê destpêkê hatîn çêkirin ewa bi kar aniya. Lê bi nisbê ji min re yanî min feyde ji vê teknolojiyê dît yanî. Yanî min romana xwe ser mobayl nivîst yanî. Fetrek dirêj karê ser laptopê di warê ragihandinê de û ser pişt re ser mobayl yanî tu zanî ew jî zê zekî ne yanî hemû tişt wa de heye. Bijim bikarî meseln ez nivîsê ser yên tu dilahizê gava tu nivîsekî eger tu. qelemê dinivîsîne bêhtir zakîra te de dimîne ew nivîs yanî. Îro mumkin ne nivîsa te ya şexsî be yanî mumkin tu efkar in te ji te ji kitêbekî te te kitêbek te xwendiye û tu efkar in cê nivîsîne gava tu ser mobayl nivîsî ne ku tu pê qelemê dinivîsî. Pê qelemê bêhtir zakîra te de dimîne. Rast e. Belkî bêtir tê xwendin jî, bêtir yek hez dike bixwînî jî. Aha, erê. Lê wekî din zûtir digê dest ser tiştekî. Nisbetî xwendinê, a tu ji te hatî, nisbetî xwendinê ne yanî xwendina wereqî bêhtir yek fêdê dibîne. Yanî taban nisbetî meseleyê teknolojiya û edeb bêj mesen Malperê civakî û wesal tewasul îctîmaî û meselên he û îro mesela merhelek nuh e mesela te zeka stînayî û tu bêjî zeka stînayî mesela ji min re romanekî binivîsî bila ser va umûra hebê ji te re binivîsî. Ez dibêjim mesela tehedîgî ad yanî mesela nisbetî edeb yanî. Edeb Tehedînê, tehediya mesen televîzyon û sînema mesen di pê re derbas bî û mesen dît serket edeb. Edeb karî televîzyon û sînema. Ehemiyeta ehemiyeta kitêbê nekuşt yani ehemiyeta romanê meselen ehemiyeta wê nekuşt mesen gelek roman hatin wek eflam sînema mesen Kibriya û tehamulê Jane Austen e ne gorî roman yanî. Roman yanî fedayek ji te re evî dît ke fedayek yanî gelekî fireh ji fedayê mesen şexsekî wek muxrecek mesen wê yan meselen feran hinek ji wa Gelkî faşil bûn yanî mesela wek Hub fî Zemen el Kolera ya Gabriel Garcia Marquez bî film û filmek faşil bû yanî. Filmek gelkî mesela faşil nisbetî rîwayetê. Rast dibêjî. Mamoste kî ew nivîskarê ku bandor li te kir ê ku tu pê tesîr bû destpêka nivîsandinê xwe? Yê min nisbê ji min re yanî Marquez yanî tihsiya min û mesela tîqeniyatê ser ez nivîsên nêzîk bû ez muteesir im pê yanî. Ev bêhtirî yanî bêhtirî mesela nisbetî helbet yanî mesele teesur û tesîr Tebî ye di edeb de yanî mumkin tu dostê min î jî û ez tu hev re mijûlên karê wêje ez biesirim te û tu biesirim min yanî halek neqdî ye yanî ne halekî meselen ne halek şaş e an ne halek yevîdî ye. Helbet yanî em kesna teesur dibin em nahesin yanî. Em nizanin bes yê Marquez mesela tihsiya min tesîr ser min kir yanî. Mamoste nameya te yî dawî ji bo nifşên ku niha dinivîsîn, kesên ku dixwînin jî îro li ser malperên civakî, ser medyaya civakî çi şîretê tu ji bo wan dikî? Ez hêvî me nifşê dixwîne anî dinivîse mu'min in û edeb texyîrê çê dike. Edeb eger îro nikare texyîrê çê ke wê pêş de texyîrê çê ke. Eger edeb daimen menaxatê texyîrê dixuliqên yanî. Edebê Rûsî meselen yê Dostoyevskî û Tolstoy meselen behsa kesên însanên meqhûr dikin, însanên daîf dikin, însanên bê hîvî, kes hawî bê qedr û bê qîmet. Ew bî bingeh ji sewra Belşefî re yanî. Bî sewrek siyasî bî efkarê wê ji vî edebî birîn yanî. Ez hêvî me yanî no kesê bixwîn ji û kesê binivîsî bimîn ser îmana xwe bi edeb edeb dikare texyîrê çêke û dikare jiyanek xweş ke. Edeb mana heyatê dide. Belê rast e mamosta gelek spas ji bo te. Ser çava, ser serê min. Em giyan dawiya bernameyê. Ser çava gelekî xêr. Nebû gelek spas ji bo te. Ser serê min, ser çava. Temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe yê îro hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.